Laleş anku nihala bêdengiyê cihek serekî ye û take cih e ji bo xwişk û birayên Êzidî ku perestişa Xwedayê mezin tê de encam didin. Laleş dikevîte navçeyek çiyayî li devera Şêxan. Xwişk û birayên Êzidî dibêjin Lalişa Noranî ji ber ku aramgehê Udeyê kurê Musafirî li wêrê ye ku ev kesayetiye li def wan kesek pîroz e û xudan biha û rêz e. Herwisa ev cihe cihê danîştina civata ruhanî ya olê Êzidiyan li tevaya cîhanê. Herwisa di nava Laliş de aramgehê çendîn şêx û mişayxên wan li vêre hene. Laliş cihek Ciwan û balkêş û serincrakêş û dilrefên e. Xwişk û birayên Êzidî di pêxasin dema seredana Laliş dikin, ji ber ku ev cihe li dev wan cihek pîroz û muqedes e. Xwişk û birayên Êzidî di ciyê xwe de carekê merasîma heckirinê li Laliş encam didin. Ev heckirine Bû mawê heft roja id xayînît. Ev rû sersala xwişk û birayên Êzidî ye. Bi merema pîrozbayî kirinê her êk il musilman û mesîhî û zerdeştî û kakeyî û netewê ereb il vêre hebûn heye ji bo merema wê êkê Da ku pîrozbayê li xwişk û birayên Êzidî bikin û viyan û soza xwe ji wan re pêşkêş bikin. Eger tu kesekê bînî, xêrekê pê bigehînî, pirsyar neke tu çi dînî. Eve sebeqekê qewliye di nava olê xwişk û birayên Êzidî de hatiye. Ev rûbername pêkvejiyan di nava Lalişa Nûranî de ye. Sersala xwişk û birayên Êzidî ye. Li vêre musilman û mesîhî û Êzidî û Ereb û netewên dîtir û olên dîtir li vêre berhev bin bo pîrozbayîkirina hevdu. Fermûn ba pêkve bîner bîn bizanîn rewşa pêkvejiyanê di nava Lalişa Nûranî de bi çi awa ye. Luqman berpirsê Lalişa Pîroz e. Gelek dilxweşiya xwe derdbire ku îsal xwişk û birayên Êzidî li tevaya cîhanê kariye qesta Laliş bikin bi azadane û germ û gurî. Bo me ramana çarşemba sor û hêkên renga û reng û gulên sor dan xuyakirin. Bal dikêşte ser wê êkê ku dergehê Laliş bo tevaya pêkhateyên olî û neteweyî li Herêma Kurdistanê û tevaya cîhanê vekiriye bêyî hîç cudahiyek. Herwisa dibêje Pitiriya mêvanên me di evê cejnê de xwişk û birayên musilman û mesîhî ne. Bi rastî îsala cejna serê salê xweştirîn cejn bû çunkî cudayek hebû. Cudaya wê çi bû? Îsala xelkê Êzidiyê me yê Ewropa gelek hatibûne Lalişê. Yanî bi dirya. Ev êke bû çi vedigerê? Bû çi ev sala de hemî sera li vêre bû? Ev sala ev du sal e hatina wan nebû ji ber korona. Îsale derfetek bû, zarokê xwe, binemalê xwe hemû xêzanê kamil. Ez bê me de bi hezara te hatin. Ew jî giring e gelek. Wextê ew bên ku bizanin Êzidiyatî çi ye, bizanin Laliş çi ye. Çarşema Sor çi raman bû heye û ev sersala xwişk û birayên Êzidî çend netewên dîtir jî di wextê xwe de kiriye encam da? Belê. Cejna serê salê em bijînê cejna sor yanî pîroz. Pîroz. Cejna serê sala Êzîdiya kevintirîn cejna Êzîdiya ye. Dikevte çarşemba êkê ji meha Nîsanê bi hejmara rojhilatê. Kevnatiya wê dizivirte destpêka afirandina kinyatê. Demê padşayê dur, padşanî Xwedê. Demê Xwedê nûr dur ji nûra xwe vejandî ku ax û av û bay û agir peyda kirîn û ev dinya pê hatiye afirandin. Ji kevin de miletê di Rojhilata Navîn pêşwazî li vê cejnê dikirin û bi taybet miletê devera Mîsopotamya. Herêk ji wan çend rojek bo re destnîşan kiribû û ahengê corawcor dihatine gêran. Someriya digotê cejna Zagmok, Babiliya digotê cejna Akîto. Mîdya digotê cejna Newroz. Baş. Êzidî dibêjin cejna serê salê. Zor baş e. Eger em temaşe bikin xwişk û birayên Êzidî di vê rojê de. Belê. Yanî hêmak heye, hindek hêma hene. Bo nimûne ev gulê di ber serê cenabê te re. Belê. Yan hindek hêk in tîne derê bi renga û reng. Ev e çi digehînî te? Belê. Kelandina hêkê ramana wê cebirîna erdî ya. Em bêjin erd cebirî, erd cemidî ku çêbû. Belê. Dinya hate afirandin. Rengê hêkê ku hêka jî rengaureng dikin. Rengê biharê ne. Rengê kesk û sor û zer e bihar e. Ji ber vê çendê Êzidî meha Nîsanê rêzê lê digirin ji na naînin. Dibêjin Nîsan bi xwe bûka salê ye, qebûl nake çi bûka serxor e. Ya dî jî guneha erdî bikolin çunkî hemû tişt ji wan derkeftiye. Baş. Belê. Kak Luqman, di heman dem de min divêtin cenabê te amaje bide te wê çendê ku di nava olê Êzidiyetê de, Çend tekez li mijara pêkvejiyanê kiriye ku tu çavekê mirovî, mirovdostî temaşeyî hemî mirovekî bikî. Berê hema hema duaya Êzîdiya li gel rojhilatê û berî rojava dibêjin ya Xwedê tu hemû xelkê bisitirîne, ya Xwedê tu jiyana hemû xelkê xweş ke, ya Xwedê tu miraza hemû xelkê bi cî bîne û dimaykê jî ya min. Ramana wê Em dua dikin bo hemû xelkê, ji nû du re bi xwe dua dikin. Baş e. Duaya me ewilî bo xelkê ye. Zor baş e. Ev dema hîn pêşwaziya xelkî dikin û kesanên biyanî jî têne vêre yanî bo nimûne musilman, mesîhî, tenanet kakeyî jî beşdar bin vêre. Hîn çawa pêşwaziya vî xelkeyî dikin û çend cihê dilxweşî ye bo hewa? Belê. Dergehê Lalişî vekiriye bo hemû xelkê. Xelkê me ji Silêmaniyê, ji Erbîl, ji Zaxoyê, ji Duhokê, Ji Bexdayê hatibûn duhî, ji Nasiriyê heta ji Besra jî hatibûn. Bê ferq û cudayî em rêzeke mezin lê digirîn, em bi xêrhatina wan dikeyn yek yek, em diçine pêşwaziya wan. Wextê rêwsim jî têne gêran, em nik nik oldara dadê, nik nêzîkî Babê Şêx, nik civata ruhanî dibin wek rêzgirtinek bo wan. Bi taybet xelkê me yê Kurdistanê, birayê me yê misilman, birayê me yê krîstiyan, birayê me yê cihû Wextê têne li Alîşê ew bi xwe bibînin, bo me çêtir e ew ku dere êkî bikin, bila bi çavê xwe bibînin ku êzidiyatî çi ye, çawa tê de gêran. Bi tiriya mêvanê me di vê cejnê de birayê me yê misilman in, birayê me yê krîstiyan in. Çunkî em ew jê di pê hesandîn çawa hêvera cejnê her maleke êzidî sewka dipêjin û hîka dikelînin roja duşembê. Her cînarekî wan î misilman bitin, krîstiyan bitin, KKI bi Sabî e bi Feylî bi çi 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 ol bi çi netewe bitin dê hindek wan hîket renga û reng bi wan sênîkekê kin û dê hindek sewka jî danêne serê digel hindek çiklê de dê bene malê di wan. Ahûrê Yarsanî dibêje kultûrê me wek kurdek zerdeştî kultûrê pêkvejiyanê ye. Em dikarîn perepêdanê bi evê pêkvejiyanê bideyn, çunku bi hezaran sal e pêkvejiyan heye, belê pêtviye her tim xizmeta wê pêkvejiyanê bikeyn. بە ڕاستی وەکو کلتوری خۆمان وەکو کلتوری زەردەشتیان یان دەتوانین بڵێن کلتوری کورد کە تایبەتە بە بەیەکەوە ژیان ئێمە پێمان وایە لە میزۆپۆتامیادا لە ئاریان ڤێڵەجدا کلتورێکی زۆر تایبەت هەزاران ساڵە ڕیشەی داکوتاوە لەو خاکەدا تا ئێستا وجودی هەیە ئەویش کلتوری بەیەکەوە ژیانە بۆیە قبوڵکردنی یەکتر ئەوە بەشێکە لە کلتوری ئێمە کە دەتوانین شانازی پێوە بکەین وەکو گەلی کورد بۆ ئەمڕۆ ئێمە هاتین پیرۆزبایی لە برا ئێزدیەکانمان بکەین بە بۆنەی سەری ساڵی ئێزدی. باشە خود ئەزانی لە هەرمی کوردستان هەشت ئەدیانمان هەنە و پێنج نەتەوەشمان هەنە. هەر هەمووان چاڵاکی خۆیان هەیە بۆ پێکەوە ژیان یعنی شوێن دەستیان هەیە دەمەوێتن بزانم جەنابتان وەکو کەسێک زەردەشتی چاڵاکیتان چییە بۆ پێکەوە ژیان؟ ئێمە دەتوانین بڵێین بەیەکەوە ژیان دەتوانین پەرە پێ بدەین نەک دروستی بکەین جوان چونکە یعنی خۆی هەیە وەکو ڕەسەن. کورد هەزاران ساڵە کلتوریەتی بەیەکەوە ژیان چونکە ئەوە لە لە ئایدۆلۆژیا و بنەچەکی کورددا وجودی هەیە ئێمە پێمان وایە وەکو دینی زەردەشتی کە دووپاتی دەکاتەوە و پێداگری سەدا سەدی بەیەکەوە ژیان دەکا و دوورە لە هەموو ڕەتکردنەوەیەک. جەنابتان وەکو ئاینزای زەردەشتی لە هەرێمی کوردستان چەند هەست بە ئازادی ئەکەن، هەست بە ئازایی ئەکەن، هەست بە ئارامی و بەختەوەری ئەکەن لە هەرێمی کوردستان؟ ئێمە دەتوانین بڵێین لە ڕووی یاساییەوە دەست خۆشی لە حکوومەتی هەرێمی کوردستان یان پەرلەمانی کوردستان دەکەین کە 2015 یاسای ژمارە پێنجیان دەرکردووە بۆیە ئینجازێکی گەورەیە لە. ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست کە تاکە یاسایە دان بە مافی زیاتر لە هەشت پێکهاتە یان بڵێین هەشت ئایین و چەند پێکهاتەیەک دابنێتن، بەڵێ ئێمە هەست بە ئازادی دەکەین لەبەرئەوەی کلتوری کورد بریتییە لە بەیەکەوە ژیان. دەمویست ئەوە بزانم جەنابت وەکە ئاینزایکی زەردەشتی چاڵاکیتان لە ڕووی پێکەوە ژیان چییە بریتییە لە چی؟ چاڵاکیمان لە ڕووی پێکەوە ژیان و زیاتر دانوستاندنە لەگەڵ ئایینەکانی تر. لەگەڵ پیاوانی ئایینی و مناقەشە کردن لەسەر دەقە ئایینییەکان بۆی کە ئەو هەڵانەی کە یانی ئەو بوارە ڕەخسایە لە هەرێمی کوردستان کە بتوانی دیاڵوگ لەگەڵ کەسانی تریش بکەی؟ بەڵێ ئێمە ئەو بوارە ڕەخساوە، دەستخۆشی لە وەزارەتی ئەوقاف و کاروباری ئایینی دەکەین کە بە هەماهەنگی لەگەڵ ڕێکخراوە نێودەوڵەتییەکان و لەگەڵ کونسولیەکانی وڵاتان لە هەرێمی کوردستان هەڵساون بە کردنەوەی دەیان وۆرکشۆپ و سیمینار بۆ نزیکبوونەوەی پیاوانی ئایینی یان کەسانی ئایینی جیاواز و مناقەشەکردن هەتا لە بابەتی پەروەردەیی لە بابەتی دینی لە بابەتی بێکۆژیان لە بابەتی یاسایی لە بابەتی مافی ژنان. خۆشبەختانە ئەمڕۆ ئێمە دەتوانین دیالۆگ بکەین زۆر بە ئاسانی ئەوەش بەرهەمی کلتوری ڕەسەنی هەزاران ساڵەی کوردە. دەستەکانت خۆش زۆر سوپاس بۆ جەنابت. Hêlik êkêş ramanên pêrûz e di nava êzidiyetê de ku behsa wê çendê dikin dibêjin ew dema ku dinya gehî an ku cemidî yanî şiklê vê hêlikê didetin ber wê çendê hêlka di vê rojê de renga û reng dikin Wekû sirûştê biharê ku çawa di biharê de sersala niya xwişk û birayên Êzidî ye, wesa van hêlkane jî rengawreng kin. Neşê. Neşê axir. Yalla. Ew walla şikest. Kuro dê şikêt rast e. Ez lê dim ahu. Walla şikest. Civaka Kurdistanê cudayiyeka seyr heye li gel hemû civakên dewrûberê xwe. Ew cudayî çi tişt e? Hemû ew miletên dewrûberê me dest dayne qetlûama miletên dî êk û dû me. Eger hûn seh kine ev e erebê cîranê me ne em vê gavê li Lalişê ne. Hindî ji hidûdê Kurdistanê bo kûratiya axa ereba diçî hebûna miletên cuda, dînên cuda kêmtir dibitin. Dibînî belgeyên tarîxî nîşan didin ku meselen Fileh li vê derê jiyayne yan Êzidî li xwartir bûyne yan Sabiî hebûyne yan ema vê gavê asar belkî hebin, şûnwarê wan belkî hebin ema ew bi xwe nemayne. Ev çend e bo çi vedigerte ve? Aya xwezaya miletê Kurd kesek aştîxwaz e û mirovdost e yan jî bo hindek mijarê dîtir vedigerê te? Bêguman civaka Kurdistanê di kulturê xwe de dijî tund û tîjiyê ye. Yê beramber, yê cuda ji xwe dipejirîne, qebûl dikitin. Çimku civaka Kurdistanê bi tebîetê xwe civateke aştîxwaz e, civateke ku qebûla wekû me gotî belku himêza miletên cuda dikin. Meselen di qetlûama Ermeniyan de bi destê Tirkan ew pîçên Ermeniyan ku hatine parastinê di nav malên Kurda de hatin parastinê ji bilî ku ew ê revî. Baş e, ev aştîxwaziya miletê Kurd Li çi ser heldaye yanî jêderê vê aştîxwaziyê çi tiştek e? Bê şik yanî tesîra tealîm û rênimayî û amojgariyên Şêx Ebdulselamê Barzanî û Tekya Barzan gelek li ser vî babetî heye. Yanî dîndarî di hale di Kurdistanê de haletekî îrfanî û tesewufê yê heye ji wê ku ewa ku DAIŞ û tundrewî bin navê selefiyetê û bin navê Fundamentalîzmê dikin, pitir ji tealîmêt irfanî yê tesewufê tên lewma jî rênimayiyêt rêberêt me yê pêşîn wekû Şêx Ebdulselamê Şehîd ew e ku em dînê dî qebûl bikîn, rênimayiyên rêberên me yên bizava rizgarîxwaziya Kurdistanê li ser hindê bûye ku. Berdewam dîtina me ji dînî dîtineka nerm be, dîtina ê ku do qebûlkirinê bike. Baş e. Mamosta, vê gavkê em dizanîn sersala xwişk û birayên Êzidî ye. Vê gavkê jî em li Lalişa Pîroz în. Min divêtin eger cenabê te peyvek hebîtin bi wan pêşkêş bikey, bifermo. Kurdistan welatê wan e. We Serok Barzanî ciwan gotiye yan mileteke bi navê Kurd nîne yan eslîtirîn Kurd Êzidî ne. Koka hemî Kurdistanê eger em biçin vê gavê şûnwarên dîrokî lê bikolîn koka hemî Kurdan ji Êzidiyatiyê têtin. Li nav gundên me de pirrî nîşan û navên wekû pîr û ewên Êzidiya hene li tarîxê de. Netîce wan fermanata û qetlûama de gelek zext hatiye kirinê di vê civakê de û teeda jî li vê civakê hatiye kirinê. Gelê Kurdistanê dîroka xwe nas nakitin eger dîroka Êzidiyatiyê û dîroka Kakeyiyê baş nas nekitin. Hukmê wê ku demeke dirêj şerefa hindê ber min kef ku ez li vê deverê şol bikim, me gelek têkeliya civaka Êzidiya kir, min îhsas kir ku belê pirteka mezin ji kesayetiya windbûyiya kurdî ya dîrokî di nava ol, kultûr, rewişt û tîtalên Êzidiya de heye. Xerîba Xerîba kî min ê xerîba. Ey teyrekê min a nejban dîr û memlaketa Teyrekê min a ji tala ripet xwe qetiyayî lala la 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 Xerîba bayê xerbî kula tîne. Ew dinya Xwedaya pîra payîza şeva reşa ez derketim darî ve dinyayê. Mam Berekat ji dil û viyan dibêje, Bi Xwedê mamû her kes sera me bidet li Laliş ser ser û serçavên me bihêt, cihê rêzê el def me. Her mirovek azad e helgirê çi hizir û bîrek bît. Bi Xwedê haçiyê bê mêvan e ser çavê me bê çi bi milet bê û rojeka miqedis e çarşema a Tawsî Meleka û roja kewna dinya çêkirî hingê erd cem bidan. Belê. A û silavên me şêzdiya hemûyê re ne û kesê li vir hazir bûyî. Tu bo nimûne wextê kesekê dibînî ne ser dînê te bîtin. Meselen misilmanek bît yan mesîhiyek bît yan her diyaneteka dîtir her netewekê dîtir. Tu çi çav temaşeyê wî însanî dikey? Hadiye beşer beşer nexwariye ma çi beşer bê. Xwedê xêrekê li vê dinyayekê Tawisî Melek û Xwedanê vê îdê beşer hemû beşer e. Herekê teqarîrê wî ye û ser dînê xwe. Belê. Ferq nîne. Rast e. Herekê. Yanî giring e mirov rêzê lê ku do bigirîtin. Giring e rêzê bigirê ehtirama. Me ciyawaz bîtin. Çi diyanet bê ehtirama ye ku do bikê giring e û Şixuleke pîroz e. وەکو کاکەیی لە هەولێر هاتووم هاتم جەژنە پیرۆزی لە خوشک و برایانی هێزیدی بکەم بە بۆنەی یادی سەری ساڵیانەوە خۆشیێکی زۆر خۆشە کە هیچ جیاوازیەک نییە لەبێن ئێمە و ئەوان لەبێن بەهایەکان لەبێن مسیحیەکان یعنی شتێکی زۆر خۆشە ئەوەی وای کردووە کە کوردستان پێکەوە ژیان هەموو پێکەوە بژیێن کە زۆر خۆشە بەو شێوەیە ئیشەڵا کوردستان هەرا ئاوادانە بێت و و جەژنە پیرۆزی لە هەموو لایەک ئەکەم ئیشەڵا ئەمە بێتە مایەی خۆشی و شادی بۆ هەموو لایەک. ئەز ڤێ عیدێ ل هەر کەسێ خوا پیرۆزی دکم ل ێت ڤێ دەرێ لێت ئەلمانیا ێت کوردستان ێت شنگالێ عیدەکە گەلەکێ خۆشە عیدا هێکایە و عیدا کوردستانێ پیرۆزی دکم خەلکێ کوردستانێ. ئێمە وەکو مەسیحی تەبعەن لە عەنکاوە هاتووین ئەو پێکەوە ژیانەی هەیە لە بەینی هەموو پێکهاتەکانی کوردستان و زۆر پێمان خۆشە لێرە ئێمە ئێستا بەشدارین لەو بۆنەوە. هیوادارین ئەو جەژنە یانی ببێتە خۆشی و شادی بۆ هەموو گەلی کوردستان بە هەموو پێکهاتەکان. مارک li welatê Elmanya hatiye û dibêje, Pêşî çend salan bi sedema dirandatiya tîroristên daiş, xwişk û birayên Êzidî beşek zor hatin bo welatê me. Lewra min û hevjîna xwe jî xwast ib nêzîk ve bihên bo Lalişa Pîroz. Herêma Kurdistanê jî bo me gelek balkêş e ku hewekariye hemû deng û rengên cuda li xwe bigirin û rêzê li hemiyan bigirin bê hîç cudahiyek. My name is Mark. I come from Germany. Navê min Mark e, ez ji Elmanya hatîme. Dema geriyana xwe de li Kurdistanê digel hevjîna xwe me serdana Laliş kir. Ev cihe derbirînê ji ola Êzidiyan dike û bo me balkêş e. Ji ber ku em ji Elmanya hatîne û Êzidiyan nas dikeyn. Ji ber wan rûdanêt ku heşt sal berî niha çêbûyn. Hejmarek mezin niha li Elmanya dijîn li wan herêmên em jê hatîn. Ji ber vê yekê bo me ya girîng bû bêyne vêrê û vê pêkvejiyanê bibînîn. Ev helkefte gelek girîng bû ji bo me, ji dîtina vê olê ku hemî bi hev re li Herêma Kurdistanê dijîn. Herêma Kurdistanê cihek gelek aram e û hemû xelk ji kiltûr û tîtalên ciyawaz li hev kom bûyne û cejnê li yek pîroz dikin. Ev serdana bo me tiştek balkêş bû. Newzad Polis dibêje pêkvejiyan li Herêma Kurdistanê gelek ya kevn û dîrokî ye. Niha ez weke mesîhî û zerdeştî û kakeyî û musilman illa li şeyne ji bo merema derbirîna xweşiyê û Pîrozbayîkirina xwişk û birayên Êzidî. مێژووی پێکەوەژیان لە کوردستان نەک ئێستەیە، دەگەرێتەوە بۆ هەزاران ساڵان کە ئێمە ئەگەر ئەوەی وەرگرین کە 21 ی نەورۆز خەڵکی کوردستان هەموو بە بەس کورد ئاهەنگ ناکەن، مەسیحیش کلدان و ئاشوورییەکان ئاهەنگ دەکەن دەگێرێنەوە بۆ یەزیدی و کاکەیی و زەردەشتی و هەموو. لە 21 ی نەورۆز دوای دە ڕۆژ دێتەوە جەژنی ئەکیتۆ. ی کلدان و ئاشوورییەکان کە ئەوە جەژنێکی مێژوویە بە تایبەتی ئێستا بەس لە کوردستان دەکرێت. ئەم هەڵکەوتە جوگرافییە کە بڵێین ئێمە لە هەرێمی کوردستانین ئان وەکو نەتەوەی کورد لەم ناوچەیەداین هەموو نەتەوەکان و ئەدیانەکان لێرە پێکەوە ئەژین، پەیامێکی سروشتیش لە ناو خۆماندا هەیە کە ئێمە دەتوانین پێکەوە هەڵکەین و پێکەوە بژین. ئەو تەنەوعەی کە هەیە لە کوردستان لە شوێنەکانی تر ئەو نییە. و ئەوەش دەلالەتە ئێوە ئەوڕۆ ئەمە هاتین پێکەوە پیرۆزبایی لەکتر دەکەین. باشە ئەمن بینیم کە جەنابت دەستپێک هاتیە لێرە من تەماشای جەنابتم کردیە و بەدواداچوونیشم کرد کە بزانم سەرنجی تو بۆ ئەم ڕەوشە چییە یعنی بینیم زۆر بە پەڕوش تەماشای هەموو ئەو جێگا ئەثەریانەت کرد جێگای عیبادەت و بەنداتی خوا. ئایا چ شتێک سەرنجی تۆ ڕاکێشا کە تۆ وەکو مەسیحییەک ئەم ئێکە بکەیت؟ ئێمە سەردانیش مەزارمان کرد. بەڵێ. لەوێش نوێژی خۆمان کرد. هەموومان هەر یەک لە سەیر دینی خۆی. من عەلامەتی سەڵیبم بەکار هینایە و کاک فەرهادی کاکەیی و ئەوانە زەردەشتییەکانیش هەروەها سەردانی مەزارەکەیان کرد. هەموو ئەوە دەلالەتە کە فەرق جوازێز نییە لە ئایینی قەدیمی کوردستان. ئەو ڕەوشەی کە ئەمن بە پاکەوە هاتم ئەمن زۆر مورتاح بووم کە ئەوڕۆ لە لالش هەموو ساڵەک سەردانی دەکەم ساڵەک نییە ئەمن نایەمەوە ئەو شوێنە پیرۆزە پیرۆزە بۆ ئێمە. میری یەزیدیەکان لەگەل بابە شێخ مستەمر ئێمە پێشوازی لە ئێمە دەکەن ئێمەش ئەوڕۆ هاتین لێرە مەراسیمی خۆمان کرد ئێستا سەردانیش میری دەکەین سەردانی بابە شێخی دەکەین پیرۆزبایی لە ئەوانە دەکەین کە ئەوانە تەمسیلی هەموو یەزیدیەکان دەکەین. دەمەوێتن بزانم مەسیحییەت وەکو ئۆڵ چەند باندۆر هەیە لەسەر سلوکتان کە بڵێن پێکەوە ژیان بکەن یان هەمبێز ئامێز بن لەگەل مرۆڤەکان بە یەک چاو تەماشای هەموو ئەدیانەکان بکەن. یەعنی پەیامەکەی دیارە لە هەموو ئەوانەی کە ئەگەر ئینجیلی پیرۆزمان هەیە لە لۆقە دەست پێ دەکاتەوە یۆحەنە و مەرقوس ئەوە تەئکید دەکا دایمە لە پێکەوە ژیان و ئاشتی و خۆشەویستی. ئەوجا ئێمە لێرە مورتاحین کە ئێمە ئەو خۆشەویستە پێشکەشی بۆ هەموو کوردستانیانکانی بکەین، ئەو ئاشتی بۆ هەموو کوردستانەکان پێشکەشی بکەین تا بتوانین وەکو بلێن ئەزموونەکی تازە لەو ناوچە ئێمە بپارێزین، ئەو ناوچە زۆر حەساسە ئێستا مافی خۆمان بە مافی کوردستانیەکان دادەنێن. ئێمە بەشەکین لە کوردستان، کوردستانیش بەشەکی لە ئێمەیە، مافەکەمان یەکە. سروشتێ لاڵشا نوڕانی چەند جوانە، پێکڤە ژیان ژی لڤێرە هند جوانە. ئەڤ ڕوو بەرنامەێ پێکڤە ژیان ناڤا لاڵشا نوڕانی دا مە دیمەنێن پڕ جوان پڕ سەرنجڕاکێش لڤێرە دیتن ئت بیاڤێ پێکڤە ژیانێ دا ال موسلمان و ال مەسیحی و ئێزدی و کریستیان و تەنانەت زەردەشتی و کاکەیی هەموو لڤێرە کۆم بوون وەکو خوشک و برا هەمبێزا یەکتر کر و پیروزبایا ئێکتر کرد. هیڤیا me ew e pêkve jiyan hera geşawe bîtin, her beriv başiyê biçîtin û Kurdistan jî hera avedan bîtin. Bimînim xêr û şad heta heleqeke dî bigeyîne fêk Xwedayê mezin me hemiyan biparizî.